Stûna hunera kurdî hunermend Mihemed Şêxo di nehê Adara 1989 de koça dawî kir. Her sal di meha Adarê de dengê wî ji nû ve tê hişyarkirin û bîranîn. Hunermend Mihemed Şêxo ji ber desthilata Beis rastî gelek zor û zehmetiyan hat. Lê bi îradeya xwe ya ji pola û bi rihê xwe yê welatparêz hunera kurdî heta nefesa xwe ya dawiyê parast. Sal derbas dibin lê dengê wî bîr nabe, qut nabe û winda nabe. Her cara ku meha Adarê tê Mihemed Şêxo dîsa hişyar dibe û dengê strana Hemî Adaran hûn min hişyar bikin bilind dibe. Di salvegera 36an ya koçkirina hunermend Mihemed Şêxo, dîroknas Konê Reş ji kamîreya Rojava TV re got, Hunermend Mihemed Şêxo huner û zimanê kurdî parast. Bi stran û awazên xwe yê balkêş mohra xwe li dîroka hunera kurdî xist. Yê ku zimanê me parast, yê ku 114 bend kasêt bi dengê xwe li nav cemawerê gelê Kurd belav kir. Mihemed Şêxo yê ku di emrekî kurt de di 41 saliya xwe de koça dawî kir. Belê dengê wî, awazê wî, gotinên stranê wî man di dilê cemawerê wî de. Cemawerê wî na kî bûn? Cemawerê wî ew kesên xwende û nexwende, biçûk û mezin, jin û mêr, keç û xort teva li dengê Mihemed Şêxo guhdarî dikir, hez Mihemed Şêxo kirin û Mihemed Şêxo jî bi zanebûn gotinên stranên xwe, awazên xwe dibijartin. Her wiha Konê Reş da zanîn ku hunermend Mihemed Şêxo bi awaz û stranên xwe yên xweş cihê xwe di dilê her kurdekî de hêlaye. Ji ber bandor û dirûna Mihemed Şêxo ku ket dil û dilê kurdperweran de, di îro navendek li bajarê Qamişlo bi navê Mihemed Şêxo heye û gi her sal nehê Azarê keç û xurt, pîr û jin, kal û mêr bi sedan serdana gora Mihemed Şêxo dikin. Bi rastî bajarê Qamişlo bi du kesa, sê kesa tê naskirin, ew jî bi xêra peyva kurdî, bi xêra mozîka kurdî. Yek ji wa kesa Mihemed Şêxo ye. Di şeşê Adara 1989 de piştî ku hunermend Mihemed Şêxo ji girtîgehên rejîma Beis derket, di encama îşkenceyên giran yên di girtîgehê de krîza dil kir. Ew veguhestin nexweşxaneya Qamişloyê û li wir roja nehê Adarê di 41 saliya xwe de koça dawî kir û mîrateyeke nayê jibîrkirin li dû xwe hişt. Gavaz mirê.